Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. İttekullaha vel tanzur nefsun ma kaddemet li gadin. Vettekullah. İnnallaha habirun bima ta'melun. ولا تكونوا كالذين تفر ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. خود تعالى عز وجل خطاب خود بمرا يعني بإنسان را يعني مسلمان را بغير مسلمان را أيديه. خطاب خود وقت دبي يا أيها الناس دبي يا أوي قون غافلن. Yani اوی گوون هیا وج امر خود نینا. اما وقت خود به یا ایها الذین آمنو یا اوی گو ایمان بمعنیا. یا خود بردا به یا اهل ایمانه. یعنی اوی گو بهوری آنیا خود ناس کریا. زانی گو خود تعالی رب ویا او عبد ویا. زانی گو خود خالقا او مخلوقا. زانی گو خود تعالی رازقا او مرزوقا. زانی گو خود کفیل هر کسیا. یجبر خود تعالی عز وجل دبی اتقوا الله. دبی تقوایی بکن. تقوایی کتب به مروف طاعت خود بکی حفظ خوش گناه بکی. مروف شکر خود بکی نانکوریا نکی. مروف ذکر خود بکی غافل نبی. یا خود تعالی بیا اهل ایمان تقوایی خود بکن. ول تنظر نفس ما قدمت لغد. میزنه کات الصبح را چه حاضر کریا؟ یعنی گو حاضری آخرت یا. یعنی حاضری گو انسان sadece necbuy dünyayı çebuya. Çünkü ahiret jmara lazıma. Beçilo insan dünyayı da maişet yere lazıma, ihtiyacı yere lazıma, ji ahirette de daha fazla lazıma. Çünkü amel dünyayı bir amel çıkar salkın, amal ahirete bi hisaba. Yecbül Khudê Teala Azze ve Celle bi ittakullah. İkinci sefer tekrar ki dibe takvaya Xudê bikin. İnna Allah habirun bima ta'malun. Xudê zane be win çitkin. Xudê bi a'malê ve zane. Xudê Teala bi haraketê ve zane. Tişkî ku pê zanibe û tu xeta bike tê çawa bê tê ceza xwe. İşte Xudê Teala Azze ve Celle dibê وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهِ Mebne ve kewayê ku Xudê ji bîra dikin. Xudê ji bîra wa çi? Li mêja xwe nakin, exlaqê xwe wa nemusaîda, hukûqê îbadet xwe, iştegalê nexweş dibêjin. Xudê Teala Azze ve Celle dibê mebne ve kewayê ku Xudê ji bîra dikin. û feensahum enfusehum û ji nefsa xwe re qenciyê nake. Yani xwe musteheqê ezabê Xwedê dike. Yani çünkü insan wextê xwe ji bîra kir ya qenc nake. Wextê insan xwe ji bîra kir taatê Xwedê nake. Ya Xwedê Teala dibê ulaike humul fasiqûn. Ew insanê ku Xwedê ji bîra dike. Ew insanê ku nefsa xwe ji bîra dike, ew dibêj fasika, dibêj neqenca, dibêj nebaşa. Ji ber wilo İbn Hazim hebû rahmetullahi aleyhi maluma tabiîna bû yani ashabî dîtibûn. Dibê sultan jê pirsî got seyda got çiya got çima insan ji mirinê naxwaze, çima insan ji mirinê çekinmiş dibe, çima mirin ji insanî re tehl tê. Got sultanê min got emmerna dünya ve xerabna l-axire. Got çünkü me dünya milikandiya û me axiret jî ji bîra kiriye. Mala xeraba kî dixwaze guheriyê de. Yani wextê ku me xanî fayans kiriye û qero kiriye û me her yatırım xaniyê xwe de kirine, me qilîma takmiş kiriye û perwane takmiş kirine û koltuk çêkirine û xaliyê delal me danîne. Ama yatırıma axiretê nîne. Wextê yatırıma axiretê nebe tê çawa xwazê ku terê wê tirba xerab e. Got seyda wê rehma Xwedê çawa bê. Got rehma Xwedê edaleta Xwedê ye. İnnel ebrara lefî neîmin. Ve innel fuccare lefî cehîm. Însanê qenc wê çê cennetê, însanê xerab jî wê çê cehenemê. Vêje ji ber wilo em dewamlî dibê ya Rebbî ihdîne siratel musteqîm. Ya Rebbî tu me ji riya rast neyêxê. Ya Rebbî tu me ser riya rast bihilê. Çiku ew elîf elîfa isbatê ya. Siratel lezîne en'emte aleyhim. Ew riya ku pêxember pê de çûna, ku Xwedê nîmet li wa kiriya, çiku nîmetê dinyayê geçicî ne. Li ba Xwedê nîmetê mezin îman e. Li ba Xwedê nîmetê mezin qencî ye ku însan exlaqê wî qenc bê, miamila wî qenc bê, exlaqê wî duzgun bê, emelê salih bikê. Ji ber wilo îman bi emelê salih e. Çiqa îmana te hebê, gotibê îmana min heye, wextê emelê te nuqsan bê îmana te jî nuqsan e. Ji ber wilo îman bi weznê ye. Dibê walîkî wesfê Hezretî Umer da. Dibê wesfê wî da da, dibê yekî eshabî go ya walî. Go tiştê zêde te gotin. Go yek heye ji Îmam Umer îmana wî du qata bi qatî îmana Îmam Umer e. Got ji ku zanê go ez zanim. Dibê walî çû ji Îmam Umer re got. Go wela doh di xutbê de min behsa te kir, min wesfê te da, yekî eshabî ji min re got te yek hişt, yekî got îmana wî du cara bi qay îmana Umer a. Dibê Hezretî Umer bakire wî eshabî got ji ku zanê îmana min bi nîvê îmana Hezretî Umer a. Got Ya Emîrulmu'minîn! Got îman bi emel e. Got wextê Pêxember aleyhîsselatu wesselam got ho dirî meydan di riya Xwedê de kî sedeqa bidê, kî xêra bidê, Pêxember aleyhîsselatu wesselam wextê got Hezretî Ebabekir çû temamê malê xwe anî. Pêxember got ya Ebabekir te çi li malê hişt? Got Xwedê û Resûlê Xwedê ji min re bes in. Hezretî Umer çiqas anî nîvê malê xwe anî. Got ya Umer te çi anî? Got ya Resûlullah min nîvî anî min nîvî hişt. Ê got ya Umer dêmek îmana Ebabekir du cara bi qaya te ya. Dibê Hezretî Umer giriya got wela rast a. Îca gelê misilmana îman bi emel a. Însan çiqa bêjê wesfê xwe bidê got emelê wî nuqsan bê îmana wî jî nuqsan a. Wextê emelê wî duzgun bê îmana wî jî duzgun a. Çunku îman, Innellezîne amenû we amilu's-salîhatî. Xwedê dibê kânetil cennetu, cennet cihê wî ya. Cennetil firdews, en cenneta xweş ji wî re ya. Îca Xwedê Teala Azze we Celle emelê salih bixe nesîbê me. Xwedê îmana kamil bixe behra me. Çunku wextê îmana me kamil bê wê emelê me jî saxlem bê. Wextê emelê me saxlem bû em ê dinyayê jî xwin em ê axretê jî xwin. Cûlo Pêxember aleyhî selatu weselam Ev dua zehf tekrar kiriye. Gotiye Rabbena atina fid-dunya heseneten ve fil-axireti heseneten. Gotiye Ya Rabbî dinyayê de jî tu qenciyê bidê me, yanî qenciya dinyayê huzûr e. Qenciya dinyayê ku însan malûma meîşeteke xweş derbas dike. Ema qenciya axretê çi ya? Ku însan dinyayê riya Xwedê bimeşêne. Îca ji ber wilo gereke misilman Sê tişta de sorumlî ya, gerek el xwedî qatlî bê. Yek jê îman, ya diduwa emelê salih, ya sisiya muamelatê mirov gerek duzgun bin. Yanî însan wextê ku çiqas îbadet bike, çiqa îmana wî hebê, wextê muamelê wî ne duzgun bin, ew însan pêxember gotiye muflis a. Gotiye muflisê ummeta min. Eshabiya gotiye ya Resulullah muflis kî ne? Gotiye çûye hecê, zekat daya, li mêş kiriye, îbadet kiriye, taet kiriye, ema şeteme haza, xeber gotine xelkê, we qezefe haza, bêbextî xistiye stûyê xelkê, we ekelu malu haza, malê xelkê xwariye, we derebe haza, zerer daye xelkê, we sefeke demu haza, yanî hiqûqê îbada çînemîş kiriye. Yanî exlaqê wî ne duzgun a. Yanî soz daye soza xwe neaniye cih. Yanî meamila wî bi însanan re ne duzgun a. Yanî wextê diştexilê sûnd xwe bi derû a. Yanî wextê ku diştexilê derwa dikê, hîla dikê, çavê wî di hîla ya, çavê wî di xapandina hevalê wî ya, bera zanibê ku emelê wî xera dibê. Bera zanibê ku ew emel ew ê ku hiqûqê îbada di stûyê wî de ya, ew ê ku exlaqê wî ne dizgun a, ew ê ku muamilê wî ne rast in, ew ê soza wî ne di cihê xwe de ya. Îmamê Elî dibê ku ez sozekê ji însanekê re bidim heta salekê ez ê li hêviyayî bim heta ew zilam ku were. Ê wextê ku tu bêjî însanekî bê ez ê vir bim here were, Hezretî Elî dibê ez ê salekê li wê dê mênim. Gereke mirov sozê de xwe de soza xwe saxlem bê. Wextê însan mirov emîn bin mirov xaîntiyê nekê. Wextê te sozek da gere di soza xwe de ti xalib muxalefetê nekê. Îca ji ber lo însan sorumlî ya di îbadetê xwe de, di exlaqê xwe de, di îmana xwe de. Îca Xwedê Teala Azze we Celle bi rehm û kerema xwe me tev dere bikê. Xwedê Teala ji me tev de razî bê. Emanetê Xwedê bin. Xwedê Teala bi rehm û kerema xwe me tev dere bikê û axirê nefesa me kelîma şehadetê bixê nesîbê me. Wa axiru de'wana enil hemdulillahî Rabbil alemin.